Sûka Tilel ya herî navdar û qerbalix li bajarê Kobanî ye. Berê rojane bi hezaran kes di vir re derbas dibû û alûvêr dikir. Piştî bihabûna nirxê dolar tevgerekî herî kêm çêbûye. Bilindbûna dolar jî hişt ku liv û tevgera xelkê, kirîn û firotan bê rawestandin û kêm bibe. Temaşevanên hêja em ê niha derbasî nav gel bibin û binêrin ku bihabûna dolar çiqasî liv û tevger, kirîn û firotan lewaz kiriye. Meîşet niha çetin bûye? Çetin bûye wele pir çetin bûye. Em duhînî esir de birçî ne wellahî min vê sibê robû çîşek ordî minî mal bû li hev xwest min kire di sê zenglo xwe em hone bajêr me got em nona xwe wina xwe bikirin. Berê wanî. Te nan û çi kirî li bajêr? O mirîşkeke xwe me kirî o nonek mirîş têne kirîne o kaskoyî ye o şekirê çoyî o dermanekî kirî. Te çiqas pere xwe re wanî çiqas o te re ma? Wela kalê nizam ez me dolarê xwe hûr kir û me pê kirî. Tiştek nema şûnê? Nema. Berê wanî bû? Ne. Berê cûtê gorane bi çi bû, keloşeke bi çi bû he? Hûn çi dibêjin? Daxwaza we çi ye? Hûn çi dixwazin anê? Em çi dixwazin em bê çîçekî dakeve dinê rind bibe. Lê kê em hîn çi bikine? Nên temam medin. Ma ji pîrê xwe karim nên hîrî bikin. Her însanekî êşikeke xwe heye. Tiştî me kî biha bûye. Ku terîqê hidûdan re tê, ku terîqê qopiyan re tê, ku terîqê her tiştî re tê miletî me xelê bi xwe çêdike. Gerek wê çaxê va hikûmata û a me gî bû yek ku va mileta îş bibe di vî welatî de. Gerek merî ser hev tişta erzan bike. Na hî sal tiştekî ku kar û xebat tune va ewa çêbû. Miletî me çi dixwaze? Miletî me qopî bi qopî geriyan xwedê mihelan, xwedê milk. Yanî di qat çekirine ser. Gunê ye eceb va perana 2000 dolar e ku 3000 dolar e eceb ji to derdikeve. Eceb va hîro va îsana radibe vê bestê vê derê datîne. Hîro va îsana li ber vê mihelê sekiniye. Mihel bi 3000 dolar kirî kirî ku bi 10,000 dolar jî xiradî di hindir dê kê va îsana ji to îş bibe ye. Em ji wan rica dikin ji min de û her re ku va kiriyana ser milet erzan bikin. Kirî biha bûne, milet nikane îş bibe, milet nikane derekê de here.